Got, Îro agirek ji agirek ketiye dilê min bira, ji ber ji ber vî agirî şewata ruh ji min dikişe. Mirina min sed carî ji mana min çêtir e. Heleka bi ser min de were, em ê binerin bê kî ji me berxa kî berane. Ji te heye ku ez ê bi te nikaribim, ez çeko me mîna gurê sibatê yê zikê birçî û dev bixwînim. Bila artêşek bi ser min de were ez yekî jî li xwediyan venagerînim. De pêş de were û derba mêran bibîne. Hesen êşa dilê birayê xwe fêm dikir, xwest carek din soza ku dayê bîne bîra wî û bêyî ku xwîn têkeve navê li ser soza xwe bisekine got ev peyv ev peyvana bi te nakevin gelek gelek şerm e ku yekî wek te wan gotinan han dike. Çi bûye ji te? Ma qey te ji bîr kir ku ez birayê te yê mezin im? Li şûna bavê te me, ji bo tiştên wisa dilê min ji xwe nehêle. Bihewe û bihêna xwe fireh bike. Çiko got, Hesen, bes li ber min bigere, ez ker bûme deng nayê min, ez dên bûme tiştekî fehm nakim. Hemin mersela hat û li vira sekinî, êdî ji qeraza te re mabe ez ê dergiştiya xwe nadim. Van peyvên çekoyê giran Hesen ji eyarê wî derxist, êdî kêr gihaştibû hêstî. Çeko li hember wî bêxtarî dikir û ji adeta Ji adetê nedixwest bi wê wê hêrs û aciziyê Hesen Hesen got, Hey gidî bê mêjiyê rezîl, min digot qey tu yê bi serê hişê xwe ve werî û dev ji vî hayê xwe yê ku ne karê zilaman û camêran e berdî. Hêviya min ew bû ku Em bi dilekî rehet mêvanê xwe bi oxira wî ve bişînin, lê ez dinerim ku ez dinerim tu me li deriyê şermê dipeliqînî. Tu dixwazî kêfa neyar û xêrnexwazan me li me bê. De bila wek te be, hemin te ev peyvan ne camêran kir û tu diya xwe de disekinî, ez ê jî Xweliyê vî bajarî li serê te kim. Tişta ku ez dibêjim ez dikim. Kuro, ma qey tu min nas nakî? Ez Hesen im, Hesen. Salê carekê ez deqê xwe li deqê şahê ecem dixînim. Ji tirs û xofa min û giran berî ku derba min bigihîje wan ziravqetiyayî dibin û dimirin. Bi tena serê xwe li hember artêşa disekinim, wan bi şûn şûn vedişînim. Ruh ji şahê ecem distînim, ma tu dîn dî ku ez peyva xwe bixwim û karê xwe neqedînim. De ka bêje kuro qey tu min nas nakî ka? Li hember van gotinên Hesen Çeko di cihê xwe de sar sekinî, qasekê ne deng jê hat ne jî liviya. Bû wek kevirekî, destên wî li ser qevdê şûr ma û li çavên Hesen nerî. Çav di serî de sor bûbûn, bûbûn mîna perenga xwe ji qehr û hêrsa hundirê wî sînga wî radibû û dadiket. Rûyê wî di reş de qeniqî, rengê reng lê qulipî, ser çavên diqulipîn. Ne deng jê derdiket, ne jî diliviya. Hesen li vê rewşa wî nerî, dîsa dilê wî êşiya gunehê wî biçe ku hat, fikirî û bi xwe got, Birayê mezin, çiqas bi seriyê biçûk de biqere û jî jê re nekemaniye. Birayê mezin li jina bava ye. Dikare hem bi ser wan de biqêre hem jî li ber bigere. Ka ez dîsa bi xweşî herimê bê jiya jiya xwe da nakeve û ji nayê rayê. Carek din bi dengekî aram û nizm got Çeko, birayê min ka were em wek hov hov û haran bi hev nekevin. Ji me re dibêjin Mîrê Botanê. Siltanê Kurdan me mialan hatiye û li me bûye mêvan. Bi peyv û soz te ji hespê xwe da peyv û soza te hespê xwe da ket. Me her sê bireyan peyva xwe kirin yek û me bi himêlê şûr û şûr sond xwar û me got, Meraqa wî, doza wî çi be em ê bînin ci. Yan bi xweşî yan bi hukmê şûr em ê bînin ci. Gava ku te dît dilketiye wî zînê dergastî û qelendiya te ya sê salan e. Te ra te rabe vê rêziliyê giran derxist, te sond. Sonda xwe şikand û navê xwe xist deftera derewîna. Tu dikî di nav xelkê de bi me re ar bi me re ar û rûnê ar ar û rû ar û rû nehêlî û me bilewitînî. Tu yê him navê mêran xera bikî him jî tu yê navê kurdan xera bikî. Tu yê bikî nema serê me li pêşberî ti kesî re be. Wey sed xwezî bi mirina me hersê bireyan û ne bi van kirinan be. Ka were li me vê yeka kira neke qurbana çavan. Van gotinên Hesen hişê çeko anî serê wî. Yek ji nav xewnek xerab de şevan şiyar be lê hat li xwe hay bû ku rêya daye ser ne rast e. Li kirina xwe poşman bû, mîna zarokan serê xwe berda ber xwe şûr ji destê xwe avêt erdê. Ji çavên wî bi gurîna hêsiran û bi dengê xwe yê dildirêzî got, Hesen, keko, tu qusira min û bavêje binê sola xwe. Tu birayê min yê mezîn î, birayê mirov yê mezin li şûna bavan e. Min bi vê tevger û van peyvên xwe li hember te bêedebî û qisûrek mezin kir. Mirov carinan şaşiyan dikin. Ez mirov ez jî mirov im, aqilê min li ser li serê min bû ez bibûm wek dînan. Min dilê te ji xwe hişt. Hew vê carê min efû bike, êdî ti caran qisûr pê edebiyek wisa nakim. Xemgîniya giran li dengê Eseng bar bû got, Birayê min, qey ez jî zilam û sermiyan im. Hûn li ber destê min mezin bûn. Qedr û qîmeta te û qireta cîn li cem min di ser her tiştî re ye. Ne mal û milk dikarin di ber vê di ber we de ruh û canê xwe bidim. Soza ku min dabû te xist bin lingan. Ez jî bilî germbûn û yekitiya biratiyê ne li bende tişt ne tiştê me. Here tu çi dikî bike, lê zanibe ku êdî birayekî te yê bi navê Hesen tune ye. Çeko dît ku gotin û tevgera wî Hesen pir êşandiye, nema zanibû bê ka ew ê çawa bike ku vê şikestin û xeydê ji nav xwe bihêlîne. Hema xwe avê dest û lingê wî got, Hesen, keko can, ez ketim bextê te, tu yê min efû bikî. Bi sonda mezin û her çar kitêbin ez ji wan kirin û gotinên xwe poşman im. Tu vê derbê jî kêmaniya min bide bin lingan. Berê te çawa ji Mem Alan re tevdîr digerand, bila dîsa wisa be. Ez jî mîna te qeretacîm bi çav çavan li ber li ber barê wî me bes tu min efû bike. Hesen got, Çeko, tevdîr û tifaqa ku min dixwest û me her sê bira bi hev re qerar dabû, li ser sond xwaribû ev bû. Me yê meraqa dila mêvanê xwe Memê Alan bianiya cih. Ew li pişta bozê rewan siwar bikira û bişanda welatê wî. Mêvanê me ji bona hesretekê ji welatê xwe derketiye. Hemû tac û textê xwe di vê rêyê de feda kiriye. Hatiye xwe li me her sê birayan girtiye. Me heger ku em doza wî nebin serê wî, Em ê bi çi rûyê derkevin nav mirovan û li piyê civatan rûnin? Çeko got, Keko can, Hesen ez bi qurbana te bim, bes e êdî bi ser min de neyê qusûr û kêmaniya min nede rûyê min. Ez li kirina xwe poşman im. Kêmanî tê ji biçûkan û efû jî tê ji mezinan. De ji kerema xwe re di qusûra min de bibe bibore. Me çawa qewlê xwe kiribe bila dîsa wisa be. Bi soz û qewlê mêran hûn her her du bira çawan bixwazin û bikin ez ê jî ez jî bi we re me. Gava ku Hesen lê nêrî Çeko ji kirina xwe poşman e û îcar ji dil û can lêborînê dixwaze, dilê wî ket cih û rehet bû kes keserek veda û got de baş e. Wek ev tişta di navbera me me de neqewimiye be. Wek em neketibin rewşek wisa ez ê vê carê hemû tiştî ji bîr bikim. Lê carek din ez tiştekî wisa li dora li dora te nebînim. Ser herdu çavê min keko. Hesen piştî ku çekok qaneh kir, ew li vira hişt û kinekî derbasî odeya xwe bû. Piştî ku bihina wî hat ber wî û bi ser xwe ve hat, wek tiştek nebû vegeriya hatin da qeretecin û mêvanê xwe Memê Alan.